Eve çîroka wî ye. Ev çîroka min û te ye. Ev e çîroka we ye. Çîroka keserên şikestî ku bi hizrên yek ling li paş daxwazên serjêkirî bi rê ve diçe. Û bi neçarî di ser termên hêviyên xwe re gav dike bê ku li paş xwe binêre. Ger malçûka naveroka te nebe, ma wê çawa zarokên xîmavê çavan li jiyanê vekin? Ew wê ne siwarê dawîn be, lê wekî hemû nivîskaran destê xwe di arigûnê valahiyê de digerîne. Bajarê wî kavil ma. Wekî kerengekî li ser xaka biyaniyê ew jê avêtin û bê nasname ket û raket. Tenê kêlên goristanan di berîka dil de diman. Kî dikare? Kî dikare parçek çîrokekî germ diyarî wî bike? Kî dikare kerasekî teng ji derpiyekî kurt û sêwî re weke bav destnîşan bike, da rola tiraşkotê germ bibîne? Li vir çi dikî? Li vir çi dibînî? Li vir çi dixwînî? Tenê bîranînan bi dîwarên sar û hilweşiyayî re dikirê heva. Bajarê xîfetan, ava deryan, dîwarên lal ew in sînorên koçberiyê û hew ne tiştekî din. Ma ne ceng e, ma ne ceng e laş û sîber ji hev cida kirin, ma ne ceng e vaye darbest ji her tiştî re danîne û li dar xistine. De bêje û bêje çîroka min û ya xwe û ya me bibêje û bibêje. Dost, bira, xwişk, welat, tev, da, çûn. Ez şikestim û ew hate kuştin.